Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re li ser umrê dinyayê, li ser mal û milkê dinyayê, li ser mirinê, li ser Ezraîl ez hikayekî wisa xweşik bêjim ku dersekî muazzam tê de heye. Dibê di zemanekî de padîşahekî hebûye zengîn bûye, pir pir zengîn bûye, mal û milkî wî pir bûne. Îro jî gava însan zengîn dibe li gelekî ciya yatrimî wî hene, malî wî hene. Îca wiya jî wî padîşah jî adaka behrê hebûye, pir mezin nîbûye. Wisa cîkî xweş bûye, wê adayê jî kiriye, ew jî êwîye li wir jî qesrekî muazzem çêkiriye. Car car niha salê em bêjin çend caran mêvanê xwe yê qîmetlî di rojê muhîm da biriye li wê derê kiriye mêvan, li wê derê nan û av daye wan, wan ziyafet kiriye. Îca dibê vî padîşahê me dîsa rokî wê Mêvanê xwe top ke, mervê xwe tabî en ê zengîn top dike. Allahu alem rojbûna wî ya ku ew ro hatiye dinya ji dayika hatiye dinya dibe ez rojbûna xwe pîroz bikim gazî mervê zengîn bikim bira mervê zengîn werin wê adayê. Feqîr ne layiqin ku werin wê adayê meselanê. Xwe vê fikirê çunki ez zengîn im dora min jî gere zengîn hebin. Ê tabî wê çaxê jî eger bi çi awayî ji xelkê re gotibin xeber dane, belkî mehekî ber da îşte filan kes tê filan rojî werî wê adayê filan kes tê filan rojî werî eger bi hespas we bine çûne xeber dane falan. Îca li adayê jî li wê sarayê jî haziriya xwe kirine, nobedar li wê derê bûne. Tabî cîkê heye ku em bêjin qeyikê gemiye diçe wê derê. Li wê derê jî mesela nobedar hene, nobedar însana dinêrin ê ku ji wan re hatibe gotinê navê wan di wê lîstê de ye, navê wî dinêrin e û wî derbas dikin. Yewsa yekî bê nav be, yekî feqîr belengaz be wî derbasî adayê nakin. Çimkî padîşah dibê û onura min şerefa min bişkene. Ez çawa feqîrkê bênim ser nanê xwe yanî. Neyse ro ew ro tê ew ro tê haziriya xwe berê kirina xwarin û vexwarin û filan û bêvan. Padîşah li hundir e, nobedarî li wê der ne, hêdî hêdî mêvanê wî tên vanê zengîn, nobedar jî li lîstê dinin ew navî heye cilî û xweşikên zengîn e derbas dibe derbas dibe. Yekî feqîrok tê. Yekî feqîrê belengaz tê. Evana dibên te xêr e dibê wela hatime ez herim wek padîşah nan daye ez jî feqîrê min bihîstê ez herim nan bixwim. Viya dibê Xwedê jê razî padîşah lîste daye me. Ka navê te çi dibê navê min ev e. Lîste dinêre navê tune. Û dibê padîşah gotiye kî ê ku cilî wî qetandî bin feqîr be belengaz be wî neyne bide wê vê derê vê derê bihermîne dibê. Ya viya dibê ji bo Xwedê ez feqîr im belengaz im ez jî werim loqînan bixwim min bîste dibê wa nanê xweş dibî re min emra da nakê naxwe dibê wela hîna pêr dixwe hadu de dibê hadu de dibê te li vir çitkî dibê te neyê vê derê dibê ne layiqî ku tu herê vê derê falan pêr dixeyde. Pêra dixeyde ev vî viyê ku bûyî feqîr re dixeyde ji hevalê xwe yê nobedar re dibêje dibê hûn li vir in li vir bin çika ez hem ji padîşah re bêjim belkî padîşah paşê min bixeyde bê te çima herê min ferman kiribû îşê padîşah belî nake ez hem jê re bêjim kî va hal mesele be eger ku padîşah bêje wî gerî bîne ez ê werim wî bibim ku got na ji xwe min ez ê werim berdime mêlê xwe Diçe ba padîşah xwe digîne padîşah mêvan li wan re pir in falan fî ê vanê qodeman û wesayre. Diçe ba padîşah dibê padîşah wele meselekî wiha dibê xêr e dibê wele hal mesele wekî feqîrê belengaz hatiye ber derî dibê îlla dibê ez jî werim dibê û bi xwedê min jî emrê te anî cî ez pê re xeydî min got tu nayî min got ez hem ji padîşah re bêjim ku îzin bide ez ê werim padîşah dibê ji xêra xwe de re te lê xistina ma min ji te re negot te ê feqîrê belengaz neyne ber derê Feqîr û belengaz dibe halê wan vir çi tev zengîn in ez jî zengîn im xudaman im zengîn im zengîna re ne dibe. Dibe yekî çawa bû di wê esnayê de jî wezîr berê xwe hat ke dibe ewla dibe viya bû. Ha dibe hatiye vê derê. Ew meriv wa dinêre li wê derê. Ev yê nobedarê jê dipirse tabi padîşah jî Bala xwe dide ki ewla wayekî qetandî cilî û qetandî filan ew dibana tu Kurd hatî mark nemîrat dibê. Bi berra te da nobedar li ber derî bûn. Wela dibê êm ji me re ji me re dibê nobedar û nobedar ku nake dibê em kurê qîma min bixwaze ez çim dibê ez rêkî dibênim tê de têm yanî dibê ez nobedara û li aday û li xaniyê girtî vekirî nanirim dibê. Ha dibê vana şoq dibin ya dibê tu di kur de hatî tu çawa hatî tu kî çi kesî ev dibê ez Ezraîl im. Ku dibê ez Ezraîl im wan wê derê tev ditirsin. Aha wellahî dibê demekî yek ji me wê ana bimire. Padişah dibê pekî tu Ezraîl tu hatî çi bi derê dibê? Wela dibê hatime rihê te bisîn. Dibê hatime rihê te bisîn padişah çokî dûr de dişkên. Çokî dûr de dişkên. Padişah axir xeberdankî dike dibê ya Ezraîl dibê ma te ji roja te îro dî dibê. Va tu dibînî, va tu dibînî min nan çêkiriye, zehfet kiriye, em ê îro ji xwe re kêf û coş bikin dibê. Xwarin û vexwarin û filan û dans û eger çi em ê bikin heta nîvê şevê belkî rojbûna min e dibê here roka din e dibê here. Were dibê ez naçim roka din e nam dibê îro e dibê. Xwedayê Teala va navê te daye min va em bêjin du saet zemanê te ma ya xwe saetekî zemanê te ma ez rehê te bisim Xwedê ez hatime bi derê naçim. Hanê Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. La yestexirune sa'aten ve la yesteqdimun. Ne saniyekî ji par re diçe ne saniyekî ji pê re diçe. Kingê wexta wê ecel hat ew çexe. Wê Ezraîl wezîfa xwe bîne cih. Ezraîl merivekî edaletlî ye. Ji her kesî re eynî zemanê wî de ê tu kesî texîr nake. Niha umir di destê me însana de bûna me ê hinka zêde bidana ê hinka ji xwe me ê qene dana yekê ê bi sala û filan û bêvan û bi xweşî Elhamdulillah di destê Xweda de ye û wezîfedarê Xweda jî Hezretî Ezraîl e, ew jî wezîfe xwe bi heqî re tîne cih. Qet'iyen, qet'iyen, qet'iyen ew ku naqike. Ê dibê pekî ji Ezraîl dipirse padîşah dibê vanê vê derê dibê vanê vê derê hê emrê wan maye. Nabêm çi xema lê vanê vê derê îro yek ji wan jî neyê mirinê, tu tenê yê mirinê. Pekî dibê ez karim hinkî xeber dim. Barî cesaret tê ki dibe xeber de radibe. Radibe ser piya gazî dike bi dengekî bilind. Ey erdê min dibê em bêjin çiqa erdî wî wê çaxê hebîye. Dibê ez xwediyê te me ji bûna te were diyarê ku me micadele kir ez heta bûm xwediyê te dibê. Me ji bûna te mêra kuşt dibê ez bûm xwediyê te. Mitapoy te sen dibê. Ey vê adayê dibê. Ey zêrê min, ey perê min, ey malê min. Çima hûn îro ji min re sahîb dernakevin dibê. Min ji bo we çi kir çi nekir ji bo ku ez bim xwediyê we dibê. Nizam çiqa dibê zêrê min hene ey zêr dibê hûn li kur in dibê. Hîkaye ye tabî. Dibê adara dibe xeber de dibê tu xweyê me yê çî dibê. Ka tu xweyê me yê çî tu xweyê xwe nînî dibê tu xweyê min ê çî dibê tu bekçî bekçî dibê. Beriya te were diyarê însanek bûne xwediyê min dibê. Ez varlixkî me tu tu jî bekçiyê min î dibê. Zêr xeber didin dibê tu xweyê me yê çî dibê tu bekçî dibê. Te me aniye te me xistiye a wê sindoqê em di sindoqê de ne. Tu me dernaxî derva jî, tu me nadî kesî jî, a em dûr de ne. Tu xwediyê me yî çî, tu bekçî yî, bekçî. Beriya te were diyarê însanek bûne xwediyê me dibe. Qey te nizan bû reke wal pêşa te heye yanî. Îca tabî saeta wî deqa wî saniya wî tije dibe Ezraîl rihê wî dizîne. Ava me viya fehm kir kî ku malê me, milkê me ti tiştek ji bo ecel kêm û zêdebûnê feyde nade me. Malê me bi çawa feyde dide me? Eger ku em di riya Xweda de xerc bikin, em xêra bidin, em zekata xwe bidin, em li feqîra werin rehmê, em li yetîma werin rehmê, ê barî û ketî em alî wan bikin wesayre wesayre, wellahî wê bi kêra me were. Hem wextê ku em ecelê xwe teslîm bikin bi kêra me were, em ê kelîma şehadetê bêjin îman xelas bikin, hem jî li axiretê wê were pêşiya me yanî. Niha Di vê dinya çawa hinkî bajara dewleta eger ku zilamê meriv li wir hebin, gava ku meriv jî çew de tê pêşe tiyarê me me dibîne, bi milê me digire, me dibe ciyê me. A li wir jî eyn biya we meleketê Xweda werin pêşiya me, me bibin rêya rast nîşê me bidin, ser pira selatê de me înşallah û teala derbas bin herin ceneta Xweda teala nê. Hesabê xwe jî me rehet bidin mesela li ber pira selatê. Xweda teala di Quran de dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim el mal wel benune zînetul hayatid dunya. Vî malê ku tu pêk tî yanî ka çi ye zîneta ew ka dinyayê başka tiştekî nîne yanî eger ku tu bi xweşî xerc kî ev e yanî. Îca em hişê xwe bidin serê xwe. Anê di vir de tiştekî dijî piçûçik piçûçik hat bîra min hikayekî wisa xweşik e ez viya bêjim. Divê rokî însanekî û şeytan wisa hevdu dibînin filan însan dinêre ku bi yanî pardon însan û Ezraîl. Nale şeytan were. Şeytan daîma îşî wî ev e ku meriv gotinên ne baş devê meriv derxe. Îca dibê însan ji Ezraîl dipirse dibê ev lîste çi ye? Dibê wele ev lîste ê ku wextê wan hatiye bi sira miyaz kiriye ez ê rihê wan bistînim. Hikaye yanî. Ev ya dinire ku navî serî de ka ger 10 deqe şûnda 15 deqe şûnda wê rihê bistîne. Lîstekî dirêj e. Hikaye ye tabî. Ev însanê hanê radibe ew dike. Avekê pê re eger şerbetê çêk meriv dixwe pê hişê meriv diçe dixew re diçe. Dibê aşte tu vê avê naxwî ez re de Ezraîl Ezraîl dixwe dixew re diçe. Dixew re diçe mêrikê ma radibe navê xwe ji lîsta serî sîl dike lîsta bênî de yaz dike. Û disekine Ezraîl ji xew şiyar dibe. Ezraîl ji xew şiyar dibe ya dibê ey însan dibê ev çi tişkî xweş bû te da min wela dibê ez ji xwe re rehet bûm ez ji xwe re xew da çûm. Xwedê dibê te qencî min kiriye ez jî qencî bikî te bikim dibê. Dibê te çi bikî dibê wela navê te di lîsta min de di serî de ye. Quran ez ji serî dest pê nakim ez ê ji binî dest pê kim dibê. Lîsta binî de dest pê kim ez ê nêre ku navê wî di lîsta binî de ye. Û qirka wî digire rihê wî sêre. Gava ku ecel were ti tiştek feyde nabe. Mal, mulk, însan, ewlad, aqreba tev vê dinya dimîne. Em ê şêx bidin serê xwe. Ji mirinê xelasî tune ye. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bikin.